Merheba, ez jinek Efrînî me, navê min Sewsen Îsa Hesa ji gundî Şêxurzê me. Bibî qîzik min tayne wehîd hebî navê gende Rûken min ne Namoye. Ez însankê nexweş im meşlûl me, min sê emel serê xwe de çêka destê min java seqet ava ye. Em li esna em nav bajarê Kurmancan e, esna bi emen de ne, em nav bajarê xwe bin, em kisa qişkî xwe natirsin, em ke hesabî tişkî nekin. Fi yewma duha qîskî min sefî 80 ye, ni daw sê sal daw çor salî ye. Heval pê gende ketin vê qîzî min ele min ji rê kirin û gende birin tev xwe kirin. Qîzîk muhawelat kir min polê xwe dayê qîzî muhawelat kir xwe ji gende dûr xin jî dîsa ji qîzkê nediqe ji telefona û ji filan û bilan ata qîzî min dîn kiribîn. Ele min xwe baxilê qîzî min kenîn qîzî min birin an qîzî min ji dihû de birine çûye qîzî min tune ye. Ez dixwazim jî vê şurix bigînim wa guye bi ez ez jinek Efrînî me ez seqet me û meşlûl me sê min sê çêkî car dimeşe qîzî qîzî sefî 80 daw sê solî daw çor solî herê herbeke çi herbe bike ev fîşek ona bave ekil xwe bave ne heram me min ber qîzî xwendina elman der kir manî qîzî me here toliyê herê şer bike min şer bikin bes ne ne şerî qiçkî çûçik her şer bikin heram me ez dixwazim hîn dengî bibîsin. û vê qîzî min vegerê anî kênim ez jinikî wehîd me bar qiçik hin jî vê qîzê ji min tune ne bes vê qîzoyê ev tenê xim û vê qîzo bi tenê ji min re qîzê min jî ji min birin bî dor qîzê min tune ye ez însankî nexweş me yekê çû bê dimeşê dimeşê qîzî ne jinî nexweş vê qîzê jê ben ne mêr ne qiçik û ne tişt bes vê qîzo vê destî min jova min sê eme serê xwe tişekî qîzî min birin nika bi tenê xim û halî min tune ye halê esab tê min odayê min pir te'bûn e yani ez wekî min nîvkuştî hêştim wela kuştim jî ne nîvkuştî no em mirim nîzomî em mirin heram e nîda li re'y العام nîda cemî li cemî العالم ya alem bibîsin qîzî min qicik ji dest min girtin çi qîzî me ker şer bike bê Kurdistanekî bi qîzî min çê bibê wa qiçik bi xelkê ne ji dû pêr em birov dimeşin Em dibînin qiçka pişî me qiçkî çik barbarê jinekî qiçkî gên girtin birin çûn. Şewitî ket dilî min ji wê qîzê wê qiçkî dest dêkê girtin hatim mol neybi dur û qîzî min jî birin. Heta çi wext bes e. Wellehî min hevû wedayê min û ez dixwazim hîn dengîn bibîsin. Pir êşek mekin ket dilî min û saeta we xweş nizanim kê çi min re xwar bikin ez dixwazim dengî min bibîsin vê meselê ji min re hel bikin recaen. Qîzî min vegerin ji min re. Jî nexweş ne herim tenê bimîne li vê.